Xorşîd Elîka aborînas û pisporê van tiştên ku em ê behs bikin, meseleya aborî, bihabûn û û ji Almanya ji bajarê Köln li gel min e. Kek Xorşîd tu bi xêr hatî. Min behsa bacê kir, çiqas bac li ser çi karî hatiye zêdekirin. Eceb e, bandora zêdekirina bacê wê çi guhertinê di bazarê de çêbike? Belê silav û rêz bi rastî rejîma Sûrî wek dibe hikûmeta Sûrî dahatê wêna gelkî kêm bûne berê zêdirî 43 sedî dahatê wê ji petrolê dihat îro petrol li cem nemaye û dahatê wênî di dijî ji saziyê wênî Saziyê wê dihatin, îro ew saziyê wê jî giş wek dibe bi xisar kar dikin. Dimîne tiştê li pêşiya rejîmê û hikûmeta Sûrî gi paça zêde bikin. Îro tê xuyakirin ji gava krîza Sûrî dest pê kiriye heta ana rejîma Sûrî û wizareta Diravê bacê wek dibe rêjeya bacê bilind dike û ana hûn dibînin rêjeya bacê li ser tişna nêzîkî 50 sedî bûye. Bandora wê na wê li ser rewşa aborî gelkî zehmet be, wê li ser bazarê jî û li ser wek dibe kertin jiyanê. Û ev tiştê han ne bes wê li cem va va kesa tenê wek dibe bihabûn çêbibe, çi kesê danûstendinê dide bi bi va kesa gişar yanî wek em bêjin cê cê çandiniyê bi ya cê otombêla bi ya cê parizgeha bi ya cê ofîsê endizyara bi ev tiştê han giş kî çi teamulê bi war bike danûstendinê bi war bike Wê tiştê wa biha bibin le'no bace ser wana biha bûye û ev tiştê han jî ew kesê kar jî dikin mecbûr in wek dibê mafê xwenî kar jî bilind bikin. Yanî ê ê wek dibê bac li ser tune bijî mecbûr e tiştê xwe bilind bike ji bo ew jî karibe piçik pere bêhtir bîne gi karibe ev baca ji ji endezyara û xeyrî wana tê xwestin gi ew bide. Bi rastî yanî ne bes wilo yanî rejîm rejîm ev demik dirêj wek dibê siyaseti de'm ro bi ro kêm dike ji ji gelek fîata re ne bes wilo wek dibê nerxa hemû tiştî jî bilind bûye ev derîbê wî jî bacê wî jî rewşa xelkê zehmet dikin û û wek dibê nerxê lêreya Sûrî jî ro bi ro dadikeve himber dolarê Emrîkî. Ev tiştê han giş bi bacar e. Ev ev bilindkirina baca hişt xelk gelek dev Sûrî berdin, ofîsê xwe bigirin, karê xwe bisekinînin ê ê derket dervî welat bajar nade çû Tirkî, çû Misrê ê Ê wek dibê febrîkê xwe girtin ya karê xwe yekcar girt ji welat koçber bû. Leno ev ba cîhanê wextê li ser xelkê bê danîn divê ev wek dibê hikûmeta hanê karibe alîkariya xelkê bike, xizmeta bike. Îro tê xuyakirin li Sûrî xizmet sifir in. Wek dibê xizmet yekcar tune ne, elektrîk tune, wek dibê av xweşik tune, mazot tune, banzîn tune û xelk jî ew Ji malekê Ji malekê ke kek Xorşîd, ji malekê re çiqas lazim e bijî, biçe ser doktoran, biçe xwe mualece bike, xwe derman bike, derman bistîne, çi zanim yanî mazotê bikire, yanî bixwe, vexwe, çiqas ji malekê re lazim e heta ku xwe baş bigihîne serê mehê? Belê, raportek neh derket ji ji wek dibêje Cerîda Qasiyûn, belavokê Qasiyûn, dibêje îsal ji destpêka salê di malbatek li Şamê dikaribe jiyanek xweş bijî 12 milyonê Sûrî jêr lazim e yanî em karin bêjin 750 dolar mehane jêr lazim e kari jiyana xwe bike. Berî salkê ev malbat 4 milyon jêr lazim bû. Di salkê de Bilindkirina yanî jiyanê, rewşa jiyanê zehmet bû, hemû tişt biha bû. Berî salkê 4 milyon lazim bû, îro tiştê lazim e wek dibêjin 12 milyon ji malbatkê lazim e. Berî sê meha, berî sê meha wek dibêjin 9 milyon û nîv ji war lazim bû ji ji malbatkê dikaribe xwe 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 jiyana xwe derbas bike. Wek dibêjin bi kêmanî bi kêmanî ji malbatkê Şamê re 4 milyon û nîv jêr lazim dikaribe asasiyatê jiyanê pêk bîne. Ev 4 milyon nîv em karin bêjin li gor dolarê îro li sûka Qamişlo mê bêjin ya sûka Şamê bijî yanî 280 dolar bi kêmanî lazim e gi malbat karibe xwe biqedîne zêdî xwe gavê xwe navêje gi karibe esasiyatê jiyanê pêk bîne wek Ev qas pere bi dest xelkê dikeve kek Xorşîd. Na na mamoste li gor li gor wek dibê mûçê rejîmê heta ana ji 400,000 lêreyê Sûrî heta 800,000 lêreyê Sûrî ye yanî mûçê rejîmê em karin ji 25 dolara heta 50 dolarî ye. Wan me xuyakirin da wek dibêjin bi kêmanî bi kêmanî 180 dolar lazim e gikaribin tiştê xwe ê ji war wek dibê pêwîst pêk bînin li Şamê û kesê ê pir digihê wana gi karmendê rejîmê bi ge gilcem kar dike yanî heta 50 dolarî wê bigihê ê herî wek dibê asta herî bilind mûçê herî bilind 50 dolar 180 dolar yanî hîna li wir dimîne dimîne bi rastî 230 dolar dimîne ka wê xelk ji ku bînin ev jî teqarîrin dibêjin yanî dibê 99 sedî miletê Sûrî birçî ye. Bi rastî miletê Sûrî 99 sedî birçî wextê karmendê herî herî li cem rejîmê 50 dolarî distîne û 180 dolar jêr lazim e gi jiyana xwe pêk bîne. Xwe bi rastî rewşa xelkê zehmet e û ev bacê hanê jî bandora wê nabe li ser jiyana xelkê xuya bike wextê ev bace gi rejîm dest pê bike pêk bîne ev saziyê wê na gikaribin ê û ji xeyrî wilo jî nû rejîm ana wek dibê sîstemkê elektronî hazir dike ji bo baca ji xelkê gişa bistîn û ev ê wek dibê xwe din alî ya baca nadin ya kêm didin rejîm dixwaze wa têx sîstema elektronî wana hertim kontrol bike ge bacê xwe di dema wê nad bidin û wek dibê bi piranî. Gelekî spas Aborînas Xorşîd Alîka ji Almanya ji bajarê Kölnê. Çav.